Temaşevanên hêja berî derbasî naveroka bultena xwe bibim, nûçeyeke lezgîn ji we re pêşkêş dikim. Bundestag yanî Parlemana Federal ya Almanya bawerî ji hikûmeta Olaf Schulz rawêjkarê Almanya stand idî rê li pêşiya hilbijartinên pêşwext li Almanya çêbûn yanî idî hikûmeta Almanya ya niha hikûmeteke kar birêker e. Belê idî têm ser mijarên xwe yên gelekî girîng. Termê Siltan Silêman Şah ku di dema DAIŞ'ê de Hesedê ew biribû gundê Aşmê li Kobanê ji bo ku nekeve destê DAIŞ'ê. Gundê Aşmê li rojavayê bajarê Kobanê ye li ser sînor e nêzîkî çemê Firat e. Tê gotin vê zanyariyê ji we re bêjim. Tê gotin ku Siltan Silêman Şah bapîrê Osmanê yekem e ku dewleta Osmanî, Împaratoriya Osmanî ava kir, her wiha bavê Ertuğrul Gazî ye. Li gorî rêkeftineke sala 1921 di navbera Tirkiye û Fransa de, wê demê Fransa dest danîbû ser Sûrî yanî Sûrî koloniya Fransa bû. Li gora wê rêkeftinê li ser çemê Furatê li kêleka pira Qereqozaxê cihek ji bo gora Siltan Silêman Şah hatibû diyarkirin. Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk HSD Mezlûm Ebdî bi daxuyaniyekê li ser platforma X li ser birina termê Siltan Silêman axifî, got, Li gorî rêkeftinê navdewletî ew dubare dibêjin ji bo vegerandina termê Siltan Silêman ji bo cihê wî yê berê ew amade ne alîkar bin. Her wiha da zanîn ku ew amade ne rê ji bo veguhestina term vekirî bihêlin û hemû asankariyên pêwîst pêşkêş bikin ji bo ku di ser pira Qereqozarx re derbas bibe. Hûn zanin Beşar Esed ji Sûrê reviya û heştê vê meha danzdan Şam kete destê Heteşê. Îro li ser navê serokê reviyayî yê Sûriyê berê Beşar Esed yekemîn peyam, yekemîn daxuyanî hate belavkirin. Tê de dibêje, di dema êrişa çekdarên opozisyonê de derfet nebû ew daxuyaniyekê bide. Esed got, ew heta saetên dawî jî li Şamê mabû û bi erkê xwe radibû. Lê sibeha heştê vê mehê, meha danzdan, ew li gel dostên xwe yên Rûs berê xwe dide Laziqiyê ji bo ku ji wir fermandariya çalakiyên serbazî bike. Lê dema ku digihê bargeha eskerî Hemêmî, eşkere dibe ku hêzên serbazî ji eniyên şer vekişiyane reviyane. Wî jî ji Mosko xwestiye ku bibin Rûsya, birin Rûsya jî. Beşar Esed di daxuyaniya xwe de got ew ji roja destpêkê ve li dijî şer bû, wî nedixwest bazarê bi gelê xwe bike û her tem li gel efser û leşkerên eniyên şer bû, li eniyên şer bû, diçû wê derê û di salên şer yên herî dijwar de jî ji Sûriyê derneket û bi gelê xwe re şerê terorîstan dikir. Beşar Esed di dawiya peyama xwe de dibêje ew tu carî li pey postan negeriyaye lê wî xwe wekî xwediyê projeyeke niştimanî didît û hêza xwe ji gel werdigirt lê piştî ku welat kete destên terorîstan ev ew dibêje êdî tu wateya mayîna wî nema. Li gorî gotina Esed ew hîn jî girêdayî welatê xwe Sûrî ye û hêvî dike ku Sûriyê bibe welatekî azad û serbixwe. Rêveberiya Xweser destpêşxeriyek yanî mubadereyek ji bo avakirina Sûriyeke nû pêşkêş kir. Lê bawer nakim ev destpêşxerî, ev mubadere bi dilê Kurdan be. Çima? Ji ber ku hîç behsa mafê gelê Kurd yê netewî li Sûriyê nake. Li gorî press konferansa ku hûn ê li ser ekranên Rûdawê bibînin. Temaşevanên hêja, Kurd li Sûriyê kî ne? Çi ne? Çi dixwazin? Li Sûriyê Rojavayê Kurdistanê heye yan na? Bi yek gotinê di vê press konferansê de min nedît ku behsa tiştekî li ser Kurdan bike. Tenê behsa Sûriyê dike. Kurd li Sûriyê neteweyê duyem in ez vê ji we re bêjim. Yanî piştî Ereban Kurd tên. Yanî ne weke pêkhateyên din, nabe weke pêkhateyên din. Mesela weke Ermeniyan, weke Aşûriyan, weke Durziyan nabe were hesibandin. Hejmara Kurdan li Sûriyê bêhtirî 3 milyon in. Yanî nizanim ev kê destpêşxerî amade kiriye lê divê careke din di ber çavan re were derbaskirin. Ji bo ku li ber çavên we zelal bibe ez ê behsa hinek xalên vê destpêşxeriyê bikim. Mesela çi dibêje? Dibêje divê yekîtî û serweriya axa Sûriyê were parastin û rê li ber êrişên Tirkî û grûpên çekdar were girtin. Ev yek. Du çi dibêje? Çalakiyên leşkerî li seranserî Sûriyê bêne rawestandin û diyaloga niştimanî dest pê bike. Wekî din çi dibêjin? Civîneke awarte bi beşdarbûna hemû aliyên siyasî li Şamê were lidarxistin. Beşdarbûna jinan di vê proseya siyasî de çalak be. Garantiya vegera koçberan were dayîn, dagirkerî bi dawî bibe û gelê Sûriyê bi xwe pêşeroja xwe diyar bike. Ev hemû ji bo Sûriyê ne. Lê ji bo Kurdan çi tê gotin? Ji bo Kurdan min tenê gotinek jî nedît bi rastî. Binêr. Parastina yekîtî û serdestiya xaka Sûriyê û parastina wê ji êrîşên dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê. Divê li seranserî xaka Sûriyê çalakiyên leşgerî werin rawestandin û diyaloga niştîmanî ya giştî ya avakirinê dest pê bike. Helwesta hezkirinê bigirin û ji xîtaba nefret û xiyanetê ya di navbera Sûriyan de dûr bikevin. Sûrî bi hemû pêkhateyên û rengê xwe dewlemend e. Divê ev pirrengî û dewlemendî li ser esasê demokrasiyê adilane were parastin. Ji bo yekkirina nêrîna derbarê pêvajoya derbasbûnê de divê civîneke awarte bi beşdarbûna tevahiya hêzên siyasî ya Sûriyê li Şamê were lidarxistin. Divê beşdariya jinan di pêvajoya siyasî de çalak bê. Serwet û çavkaniyên aborî milkî tevahî gelê Sûriyê ne. Divê bi awayekî adilane li tevahî herêmên Sûriyê were belavkirin. Divê garantiya vegera niştecihên resen û koçberên ku bi darên zorê koçber bûne were dayîn. Divê mîrasê wa ê çandî were parastin û siyasetên guhertina demografîk were bidawîkirin. Li gel geşedanên li Sûriyê rû didin, Em tekez dikin ku em ê şerê li dijî terorê bidomînin da ku rêxistina DAIŞ'ê ya terorîst venegerê. Ev yek jî dê bi hevkariya Hêzên Sûriya Demokratîk û Koalîsyona Navnetewî bê. Divê dagirkerî bi dawî bibe. Biryara diyarkirina siberoja xwe bi destê gelê Sûriyê bê. Divê rêbazê cîrantiya baş were pêkanîn. Em rola avaker a dewletên Ereb, Netewên Yekbûyî, Koalîsyona Navnetewî û tevahiya hêzên navnetewî yên çalak in li Sûrî pêşwazî dikin. Em bang li wan dikin ku roleke erênî û aktîv di pêşkêşkirina şêwerên û pêştevaniyên gelê Sûriyê nêzîkatiyên nerênî pêkhateyên de pêk bînin. Divê ev rol ji bo parastina ewlehî û rêgirtina li ber destwerdanên di kar û barên Sûriyê de bibe. Serokê Navenda Mêrî Doktor Dilawar Alaeddîn beşdarî bernameya Rûdawê ya Roja Hîwa Cemal bû, navê bernameyê Hîwa Cemal pêşkêş dike, got, Tu aliyekî Kurdî bi tena xwe li Şamê nikare tiştekî bi dest xwe ve bîne, divê aliyên Rojavayê Kurdistanê nakokiyên xwe bidin aliyekî, bi yek helwestê biçin Şamê. Doktor Dilawer dibêje divê Kurd li Şamê xwedan însiyatîf bin û dosya doza Kurdî jî bi hêz deynin ser maseya Şamê. ئیمڕۆ ڕۆژی ئەوەیە بڕیاردەرانی ناو ڕۆژاڤا لەگەڵ ئەناکەسەوەهانی تر زۆر شت هەیە بەلاوەی دابنێن، زۆر ململانێی زۆر توند هەیە، تێکدەر هەیە بەلاوەی دابنێن، ئیمڕۆ ڕۆژی یەکلاکردنەوەی ئەو سیراعە نییە، چونکە ئەو شتەیان دەست ناکەوی کە تەسەوری ئەکەن. ئیمڕۆ ئەگەر قەسەدە بەلاوە بنێی یان هەسەدە و خەڵکی تر بێتە جێیان، بۆشایەک دروست دەبێ کە ڕەنگە ئەوەیان زیاتر معەڕەز دەبێ بۆ هەڕەشەی دەرەکی. ئیمڕۆ ڕۆژی ئەوەیە کە تێگەیشتنێکی باشتر هەبێ، هاوکاری یەکتر هەبێ، دەکرێ مەرجدار بێ، هەر یەکەی بە مەرجێک بێتە پێشەوە بۆی کە ئایندە بۆ ئەویش بێ هەر بە تەنیا بۆ یەک جیهەت نەبێ. ڕۆژ ڕۆژی گفتوگۆ و دیالۆگی ناوەکییە بۆی هێزی هەناوەکییان با ئەوەندە پتەو بێ ڕووبەڕووی هەڕەشەی دەرەکی و قۆستنەوەی دەرفەتی ئایندە بکەن. باش. ئەوجا بەیەکەوەش ئەو هاوکارییە لە زۆر کەناڵی جیاوازەوە بۆ یەکتر دەکرێ، بەڵام هەمووشیان دەبێ ڕوویان لە دیمەشق بێ. ئیمڕۆ دەبێ بچن دیمەشق بە هی خۆیان بزانن، بە مولکیەت وەریگرنەوە، خۆیان بکەن بە شریکی ڕاستەقینە، بەشداری بکەن لە ڕەسمکردنی ئایندە، لە دەستوور نووسینەوە، لە تەنانەت حەلکردنی ئەو کێشانەی کە ئێستا مەوجودن. دەبێ ئۆفیسیان هەبێ، دەبێ کاریگەر بن، دەبێ دەستپێشخەر بن، دیپلۆمات بن، تەواسولیان هەبی، شەبەکەی عیلاقاتی نوێ دروست کەن. دوژمنی کۆن هەندێکیان لە بیر کەن کە نەیارن، کەوا ڕەنگە دەستوەشێن نەبن، ڕەنگە جێی مەترسی نەبن. ئێستا ڕۆژی لۆبیکردنی ناو دیمەشقە لەگەڵ لۆبیکردنیش لە دەرەوەی سووریا. جا ئەو مێزەی کە ئێستا لە بەردەمی. Heyê Tehrîr û Colanî ye. کۆمەڵێک فایلی ئەستوری لەسەرە. دەبێ خۆت فەرز کەی کە یەکێک لەو فایل ئەستورانە قەزیەی کوردی بێ، ڕۆژاڤا بێ، مفاوەزاتی کوردی بێ، بگرە نیوەی مێزەکەی لێ داگیر کەی.